Seqfa îmanê. Keça min tu çima digirî? Ava îmanê ser te qut kir. Ava îmanê di destê sultanekî de ye û sultan darê Fer'ûn dest de ye. Perçe perçe dadqurtîne, kesek wî venagerîne. Perîşana gazin kir û gotin ev zilm û zor e. Sultan biryar da û got, got nabin nabe du car. Em ê av û îmanê ji hev qut bikin. Ew ê bibe avê û wê bidime îmanê. Heqê kesî êdî li cem Sultan nemaye. Tu çima wilo xwe ser hev kom kiriye? Qey tu westiyayî keça min? Destê te yî biçûk êdî nema hiltîne. Ey, ey qederê! Tu çima destê xwe xistiye bin çengê xwe tenê didnere? Tu çima çepkekê nade ev sultana û van xizmetçiyan û pîrozbahiyê nade wan û bêje pîroz be, pîroz be, hûn ji asta mirovatiyê ketin. Dê rabe, dê rabe keça min destê xwe ser çavê xwe rake. Ez ê te têxim xwe û ji te re bilorînim. Ji kerema cîhanê û mafên zarokan û mafên mirovan û yên lawiran û yên xwezayan û yên kurmikan û yên ser erdê û yê bin erdê bêdeng bin. Zarokê me westiyayî ne. Belkî, belkî xewnekê xweş ji xwe re birevînin. Zarokê Rojava westiyane îro û ketine xewekê kûr ji kerema xwe. Dengê xwe wan.